Ji vê kafeya li Amedê her berêvarê dengê kilamên Kurdî tê. Deng û awazên ku ji vê kafeyê bi performanseke zindî bilind dibe, heta derengiya şevê berdewam dike. Li vê kafeyê nivîs, menûya xwarin û vexwarinê, nav û helbestên li ser dîwaran jî bi Kurdî ne. Li vê kafeyê her derz û terkek ku li zimanê Kurdî hatiye dayîn tê pînekiran. Li vê kafeyê piştî pazdeyê gulanê cejna zimanê Kurdî biryar hatiye dayîn ku hemû danistandin û xizmet tenê bi Kurdî be. Pêşwazîkirin bi Kurdî, daxwaz xwestin bi Kurdî, têkilî bi Kurdî, kesekîn Kurdî nizanin jî tê. Dematên daxwazê xwe bi zimanek kane bipeyve tîne ziman, lê em bersivê xwe bi Kurdî didin. Yani kesên ku Kurdî nizanin jî kane were, em dibên bila werin jî, bila werin fêrê Kurdî bibin. Xebatkarên kafeyê ku pêşî bi xêrhatina kirîgeran bi Kurdî dikin, sîparîşên xwe jî bi Kurdî hildidan. Armanc di bazarê de geştkirina zimanê Kurdî ye. Ez bi xwe bi zimanê xwe dayîk naxivim, weka ku ez tune bim, ez xwe xweş hîs nakim. Lê dema ku ez bi zimanê xwe dayîk daxivim, ez dibê belê ez im. Ez hebûna min heye, ez nav dinyayîm, ez dijîm. Her tiştê wan Kurdî ye, menû wan Kurdî ye. Garsona wan bi Kurdî daxivin, pir xwîngerm in. û cîkê pir xweş e ji xwe karîkatîra resma ser diwarê ne, ev jî Kurdî ne. Her kesek ku tê vê kafeyê bi awayek bi rastiya zimanê Kurdî re jî rûbirû dimîne. Hinek ji wan ji bo ku Kurdî li ber dilê xelkê xweştir bikin, bi awazên xwe vê kafeyê vediguhezînin navendeke çanda Kurdî. Kavekî pir xweş yani em gava tenê vire em zanin ku em Kurd in. Kurdiyetiya me tê bîra me, zemanê berê tê bîra me. Yani cîkî pir xweş in. û em her kesî dixwazin bira were vire jî. Ev kafe li taxa ofîsê li kuçe hunerê cî digire. Li vê kuçeyê bi dehan kafe hene. Kurdî hez di wê baweriyê de ne ku li van kafeyan jî dê roj bi roj zimanê Kurdî derkeve pêş. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.